Belê temaşevanên hêja rewşa ku li Efrînê tê jiyandin. Lêkolîner Zekeriya Husêrî li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêratî kekê Zekeriya. Nav xêr şev baş bo te jî ji bo guhdar û temaşevanên televîzyona Kurdistan 24. Kek Zekeriya rewşa Efrînê van rojan Tehrîr li Şam kete nav Efrînê de. Ev yek tê çi wateyê bo Efrînê? Tê wate gelek guhartin çêbibin. Yekem heger em bi siyasiyan dest pê bikin, tê wateya ino lihevhatinek heye yan jî bêdeng helwestek tirkî carekê tune ye. Ne tenê tune ye, eva jî hinek grûpên ku berê ser Tirkiyeyê ve bûn, desthilat bûn li Efrînê, hewal tevlî grûpa Tehrîr Şam bûn. Ê din bêdengiyek Tirkî, ê siyem jî hew hesaniya ku Tehrîr Şam ku desthilata xwe ferz kir ser Efrînê, ê siyem jî ku îro tenê ew lihevhatin yan jî guftugoyê ku tê agadarî tên, hew lihevhatin dihanekî Tirkiyê bi aliyê Heyet Tehrîr Şam e, ew jî tê wetayê wê nê, şert û mercê wê hene û ê herî giring jî tê weta siyasiyên Îtîlafa Opsisyona Sûrî a ku ew grûpên çekdar ê ku berê desthilat bûn, dagîrker bûn li Efrînê, roja îro ti rewatiyek xwe, ti nûnertiyek xwe li wan herêma nema, tenê nûnertiya Îtîlafa Opsisyona Sûrî herwiha wan hêzan hinek deverên din Eger em bêjin Kurdiyên Serêkaniyê û Girê Spî tenê ma. Yanî ew guhartina giş ew tiştê ku çêbû gelek guhartin xwe ranîn. Eger em bêjin aliyê rêvebirin de berê Efrîn, Çiyayê Kurmênc li ser rêveberiya hikûmeta katî ê ku bi ser opsisyona Sûrî ve bû. A niha roja îro Efrîn çûye ser rêveberiya hikûmeta Înqaz ê ku li ser Eniya Tehrîr Şam ve ye roja îro, Ji bo ser xelkê Idlibê ve tê ye. belê ji bo xelkê tê çi wateyê, ji bo xelkê Efrînê tê çi wateyê ev guherîna rû da? Hew du layanê wê hene bi rastî jî ez karim bêjim di serî de hinek tundî wê were çespandin di layanê cil û berkê xelkê, layanê yasayên îslamî, layanên mizgewta, çûndina mizgewta, cigarekêşan, tiştê wisa wê tundiyek were ser xelkê, lê li aliyê du jî bi rastî jî gelek tiştên hene mumkin bi sûd bin bo xelkê weke çi weke ez bêjim navendiya biryarê wê li Efrînê hebe. Em tev dizanin li Efrînê bin destê wan grûpê ku bi ser opzisyona Sûriyê, Îtîlafa Sûriyê ve bûn bi dehan Grûp hebûn û her grûpek çend gund ji xwe re kiribûn dewletek, her grûpek zîndanê wan hebûn, yasayê wan hebûn, biryarê wan hebûn, cuda bûn ser ê din. Roja îro navendiyek rêvebirina herêma Çiyayê Kurmênc gel parêzgeha Idlibê heye. Yanî yek dadgeh e, yek zîndan e, yek biryar e, yek deraîb e, yek yanî yek polîs yanî her tişt dibe yek yek. Tekane dibin û wexta em bêjin danûstandin li gel yek serok be, çi dibe bila bibe ew serok. Em niha ne em dibêjin ew serok baştir e ji êdî ya êdî baştir e ji êdin. Na, wexta ku layan yek be, tu gel yek biryarê teamulê bikî, hewa piçkî hesankariyek li gel nav xelkê de wê dirûst bike. Kekê Zekeriya nuha rewşa Tirkiye gelekî balkêş e di vê di vê va rûdanên ku rû didin de. Nuha Tirkiye alîkariya artêşa niştimanî kir. Bi hev û dûre çûn Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê dagîr kirin. Nuha Tirkiye di vê rewşa rûdayî de gava Heyet Tehrîr Şam li wê derê xwe disepîne. Li ser pozîsyona dagîrkeriya Tirkiye ya li ser Efrînê jî rolekê wê cuda çêdibe. Tabî çêdibe ji ber ku ewa bes bînin bîra xelkê me ewa ne yekem car e Heyetê Tehrîr derbasî Efrînê dibe. Tê bîra me berî şeş manga dîsa hewl dan ino derbas bibe. Wê çaxê li hevhatinek hat ser wê bingehê ku bi şûn ve vegeriyan. Lê roja îro Efrîn bi temamî kete Çiyayê Kurmênc bi temamî kete bin destê Heyetê Tehrîr Şam grûpê layanên li gel wê ewa yekem tenê ma ew çend gundê li Herêma Şêrawa ê ku nav dibêjin Şehbe ê ku li bin Rêveberiya Xweser û rejîma Sûriyê de maye. Roja îro şer eniya şer gihîşte navbera Ezaz û herêma Efrînê herêmek navê Kefercenê ye. Lê taliya taliyê em dizanin ji ber ku bêhelwestiya Tirkiyê. Çima bêdeng? Bêhelwestiya wê tê weteya razîbûna wê yekem, ewa tê yekem mînak. Mînaka duyem jî Tirkiye xuya ye egedarî hinek ew grûpên layanê xwe kirdibû ji ber ku hemî grûpa ê ku bi ser artêşa Sûrî ve hemî şerê Heyet Tehrîr nekird. Gelek ji wana çekê xwe danî li tevlî Heyet Tehrîr bûn. Ev jî tê weteya eno Tirkiye egedarî daye wan divê kesek şerê Heyet Tehrîr neke. Biryar e ku Heyet Tehrîr roja îro desthilata xwe ferz ke ser Hemî çiyayê Kurmênc Efrîn û belkî zêdetir ya Efrîn jî diyar e ku tenê Tirkiye navberiyê dike navbera her du de lê ew heta roja îro du gerek çêbûne gerekê danûstandinê bê encam bûne. Tenê Tirkiye tiştê çalak ser erdê ser zemînê kirî roja îro tankê xwe û zirîpoşê xwe weke îsti'razek yan bêjin şandine Efrînê û şandine herêma Babê, ewa dimeşin nav şeqamê Efrîn de weke ku nameyekê dixwaze bigîne ino em mewcûd in, em hene hîn ser zemînê û Efrîn heta ku desteya ê ku rizgarkirina Sûriyê yan Şamê ku desthilata xwe ferz kiriye Efrînê lê dîsa li gel wan in em û em li gel wan a em bi hev re lihevhatinek orta me de heye ev jî ji bo projeyek paşerojê ji bo Rojhilatî Ferêt û bo lihevhatinin ku li navbera Tirkiye, Anqera û Dîmeşqê heva giş amadekarî ne ji bo wê. Belê Kekê Zekeriya niha hin aliyên din ên hêzên zilhêzê ku li Sûriye ne, Amerîka, Rûsya, gelo helwêsta we girêdayî vê mijarê bandorek li ser erdê dikarê bike? Kare bike, Amerîka jî kare bike û Rûsya jî kare bike û Tirkiye jî kare bike û herwiha Êran jî kare bike. Lê bêdengiya hemiya roja îro jî ev tawanên ku çê dibin, hev guhartinên ku roja îro ne tenê li Efrînê deverek mezin çê dibin, heva tê weteya projeyek heye, lihevhatinek heye, em tev dizanin ino Projeya yan hew herêma Idlib û Efrînê di bin yasaya du yasaya de bûn. Ya 2017 ê ku hew herêmin kêmkirina tundûtûjiyê û her wiha 2020 navbera Erdogan û Rûsya ve yanî Putîn ve li hevhatinek hat kirin jê re gotin hew herêmin agirbest. Kêmkirina şer. Roja îro guhartin çêdibe. Eva tê wateya nu du proje hene roja îro li herêmên Bakurî, Rojava û Rojhilatî Sûriyeyê. Hew di herêm yek bi serkêşiya Rûsya ye, a din bi serkêşiya Amerîka. Tevî ku ne diyar e roja îro ew çi sînaryo ne, ew çi proje ne. Projeya yekem a Rûsî Ku ev herêm piştî desthilatiya Heyetê Tehrîr ferz be li ser ku nêzîkbûnek tê gotin nêzîkbûnek navbera Heyetê Tehrîr û rejîma Sûriyê heye ku bibe dergeh ku ev herêm hemî piştî lihevatina Erdogan û Beşar el Esed hemî radestî rejîma Sûriyê be û çalakkirina ew peymana Adana navbera Tirkiye û Sûriyê. Eva projeya a Rûsiyê hege ne bi lihevhatinê be jî Bi tundiyê û bi şer li ji ber ku ew Heyetê Tehrîr lîsteya tîror de ye di navdewletî de ye, Rûsya kare bi bi tundî û bi şer vegerîne bin desthilata Sûriyê. Eva a Rûsî. A Emerîkî heger em bêjin, a Emerîkî jî projeyeke ye tevî ku ne diyar e, paşerojê wê diyar be ku ew danûstandin navbera wan opzisyona Sûriyê çêbe, Heyetê Tehrîr û hemî opzisyona ku li wê de heyî, Tevlî rêveberiya xweser yan qesede bin çavdêriya Emrîkî de û yek rêveberî, yek artêş û yek yasa hemî ji ji Çemê Reş li Efrînê ser sînora Tirkiyê heya Sêmalka bin destê rêveberiyek hevbeş be navbêra Qesedê û navbêra Artêşa Wetenî bi çavdêriya Tirkiyê lê bimîne li her du projeye de jî rola Tirkiyê wê çalak be çi aborî be û çi ewlehî di vê herêma han de. Gelek balkêş bû. Spas bo te kekê Zekeriya Huserî lêkolîner û tu meyvanî me. Serçavê bi xêr be.